Hilbijartina yekê mijdareya Tirkiyeyê serê be saet di heftan de dest pê bike. Ji dema dayîna biryara hilbijartinê heta niha mijara ku herî zêde tên xweş kirin, mijara ewlehiya hilbijartinan e. Wezareta Hundura Tirkiyeyê ji bo vê yekê 250,000 polîs û 130,000 leşker peyvurdar kirin. Piraniya van dê li Bakurê Kurdistanê bin. Ji van 13,000 dê li Amedê, 7,000 li Sêrtê, 5,000 li Batmanê û 1900 polîs û leşker jî li Colemêrgê hatin bicih kirin. Li bajarên din ên Bakurê Kurdistanê jî dê heman tedbîrên ewlehiyê hebin. Polis û esker dibe li dervayê bînayê bisekinin, li berderê bînayê, li dora bînayê ku wuqatekî rû nede, wexta rû bidin müdaxile bikin li wê derê nehêlin ew çê bibe. Polis û esker carekî tu carî derna daxilî hundirê ew ê nabin yanî li ew ê li berderî disekinin. Li ser sandoqa odayê ku sandok lê tên danînê wezîfedarên dewletê yên resmî hene wana. Wana rê nîşanî xelkê didin. Ray li pişt perdeyê de ewa de kabîne ku jê re dibêjin dûr de veşarî têne bikar anîn. Polîs, leşker ku nehêlin xelker li ser sandoqa ya müdaxelekî bikin li derva li awakê ew ham çavtirsandî bikin ya tişkî ji wan re bêjin ez nebawerim li wê derê. Hukuknas dibêjin hilbijartin amûrekî giring a demokrasiyê ye. Ne maqûl e ku ji bo hilbijartinê ev qas polîs û leşker li Bakur bêne peyvurdar kirin. Ji sandoqa 15 metre dûrê wê gerek tu kes aliyê siyasiyê ya tesîrkirin wan tişta qet nebe. Ji sandoqa jî hetanî dervay 100 metre jî bi wê awayê jî gerek hêzên ewlekariyê wanê dinê bê destûra serokê sandoqa têkiliyê tu kesî nebin bi 100,000 bêje polîs û ya jîn leşker hebin jî evê gel li rayê xwedî dertên yani viya kîja partî dibe bila be li ku derê dibe bila be ez bawer dikim evê lê xwedî derin lê muhaqqaq li ji derva da bi vî şeklî xuya kirin ne tiştek normal e ne tiştek li cî ye. Ji xêynî peyvurdarkirina polîs û leşkeran gelek tîmên taybet jî ji bajarên Tirkiyeyê bo Bakurê Kurdistanê hatin şandin. Li gorî hukuknasan hewcedarî bi ev qas ewlehiyê tune ye. Zêdebûna polîs û leşkeran dê bandorekî neyînî li ser dengdêran bike. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.